Walla em neh sal in li vir derê ne. Ev xwe ji Kurdê Sûriyeyê me, Efrînê. Navê min Fatma Îbiş e. Heva neh sal, 2015 de em hatin vir derê. Em di vê prefabrîqê de ne heta rojê hero. Îşte silev dilop nedikirin. Bes niha vê çar sal in vir de digî dilop dikin. Ê ne bes ê me ê hemû walla feqîr e. Mesela baran lê dike se av di bin me re çedike. Belediyê li menê ina rakin. Mesela dibên malê weqfê ye û filan û bîvan e rakin. Milet jî wê ji tê newrê hisê xwe bike. Dêje mesela kirî biha bûye, ceyran biha bûye, av biha bûye. Yanê Xwedê neke gi rakin se zaten em ê rezîl pezîl bibin. Mesela hin li vir de hene wela malê di wana jî tune ne eynê me. Ê dîsa ew nikanin xwe yanê mesela belkî xwe îdare kin ê me em nikanin yan tu zanê bi xwe jî nadin me. Eh wedayê ma virna gî dibe av Xwedê bi şevê rabîm hêri di avê de mayî zarok me rakirin salonê. İşte av hemû text ke jê bikeve. Walla baz bi yani belkî tu îna nake jî. Heyat Allah baz bi şevê em xwe de hesin mesela dilopa pir dike. Ez zaroka rakirin didim em li wê derê rûdinin. Zaten wir jî dilopa dike. Ama bi derê pir şikiye dilopa dike zaf yani. İşte em bên çi? Em bên bes mila me dernexînin. Yani ne bes ez wa dibe miletî vira hemû dibe mesela ê me em derkevin em kê çil xwe biheyrin çiqas ê dibe ê we hûnê çi bikin û tu dibîne gî ova. Milet jî newîre pir herê mesela bibe dilopa dike filan îştî ranekin. Yani hîn sala çûnê gotin berî vê korona de hîn ew yani gotin êkê rakin. Û vê biharê jî gotin êkê rakin dîsa yani baş e hikmet xwe kar kir. Yani çîşkê li ser sikirî lena nawa bê walla em nikan kirya rînin. Niha mesela du mal bê yek xanîkî ki dilopa kir ez kanim zarokê ez xwe îdare kim. Wekî me gotî mirin û hîn ser de jî giviştinê tir bê. Û dîsa jî elhamdulillah merî fiqare ku da herê xwe îdare ke yanî qenaet e. Ez tikê bibê çi elhamdulillah ji Xwedê re. Gî av girtê jî gî şil bûne. Em nêv avê de ne gede me dê me gî tev avê de ne. Xalî malî derê me gî şil bûn. Hemî gî şil bûn. Ji wîn de em nêv avê de yanî razana me ew me gî nêv avê de bû. Erê em ji Kobanê hatin Amedê. Ji Amedê jî ji ber depremê em hatin vê derê Wanê. Wela çar zarokê min hene. Îş tune ye. Zilamê min li mal rûniştiye em çawa bikin. Zorê me her tişt zor hat. Li Wanê îşê li Diyarbekirê îşê me rind bû. Depremê gil me xerab kir. Dixwazin me ji me tişkî çê bikin meselen av nê hindir mala me meselen yên ji me re dizmîş bikin ha. Va daxwaziya me. Em Sûrî de hatine. Wela rewşa me çi zame mîna gotî durum ne baş e. Em çawa bikin nizam wela. Rewşa me zarî diçin mektebê, îdarê me nabe, zor e, zehmet e. Ez çi bêjim? Cilê me baran lê kirîbû, malê me bin avê de maye. Hema kincê me gî şil bûye. A te dî min kincê xwe gî derxistiye. Min gotî ez ê ber Sofacê ber ew ê ceylanê germ bikim, eşk bikim. Zehmet e wela ez ê çi bêjim. Malek dest min keve ez memnûn im. Çiko zarokê min biçûk in, sar e, baran tê malê min bin avê de dimîne. Zehf zor e ha. Hûn mesela yardimî min bikin, kanibin malekê bidin min ez ê gelekî ji we memnûn bim.